Biryar e bû salaniya xwendinê pişka rojnamevaniya elektronî li Zankoya Polîteknîkî ya Duhok bihêt vekirin ku biryar e 20 derçûyên amadeyî dîsan hind rojnamevan li vê pişkê bihên wergirtin. Wekî wekî pişkeka nî li seranserî Kurdistanê. Li seranserî Kurdistanê ev pişka rojnamevanî elektronî nîne. Me şiyanê tu wergirtina zêdetir nînin. Yanî heke tu 20 qutabiyê şeşê wergirî, pênc şeşekê tu karmenda wergirî ev e 25 şeşek me zêdetir nînin. Tu hesab ke êk duwekê dijî dê her hêr be meselen biraderek bo me duhî pêr ji Hewlêrê yê yê hatiye veguhastin. Bi tenê şeş kursiyên xwendinê ji bo rojnamevanan vê pişkê hatine terxankirin. Vê yekê jî rojnamevanên parêzgeha Duhokê dilgiran kirîne. Çûn beşeka zor ji wan heza xwendinê li vê pişkê heye. Dîna min şeş kursî bo rojnamevanên parêzgeha Duhokê rêjeyeka zor ya kêm e. Çunke bi dehan rojnamevan me hene divên bijîn berev profesyonaliyê biçin û li vê pişkê bixînin. Lê rêk bi wan nahête dan ji ber du eger e. Hem ev kursiye dikê min bi wan a rêja van kursiya kêm e hem jî mercên bijîn xwendinê li wêrê bi wan bi zehmet in. Beriya niha pişka rojnamevanî li Peymangeha Teknîkî ya Kargêriya Duhok hebû. Derçûyên vê pişkê jî xwazyar in, çavxişandinek li wan bihêt kirin û li dam û dezgahên hikûmî bihên damezirandin. Daxwaza me ew e ta niha de jimareka zor lê derçûye lê ta niha jî ez barim rêjeyeka gelek geleka kêm ku ez barim gera ekîb tenê çendek ji wan hatîne damezrandin. Heskên çavxişandinekî jî li wan rojnamevanan jî bikin ku ev ê niha de çendîn sala xizmetê bikin bêne damezrandin. Sendîka Rojnamevana li Duhokê jî giring dibîne ku ji aliyê layenên peywendîdar hewl bihêne dan bo rakirina mercên ku nimreyî û temenî li hemberî wergirtina rojnamevana li pişka rojnamevaniya elektronî. Kî de wek rojnamevanî ku texeka taybet dê qesabê pişikê kem. Bi dîtina min yanî eger hat û muhawelek bête kirin ji layê Serokatiya Zankoa Polîteknîk û her dîsan wek Lijna Perwerdê li Parlemanê Kurdistanê jî hindek pêngava pavijitin bo rakirina van merca bi taybetî mercê nimrê û mercê emrî taybet bo bijîn ev pişikêt mîhenî yanî pitir îstîsna bête dan baştir e. Ew kesê li pişka rojnamevaniya elektronî dihête wergirtin, nabî ciyê wî ji 35 saliyê zêdetir be û ku nimrê wî ji 65 sedê kêmtir be. Lewma rojnamevan û sendîka rojnamevanan jî xwazyar in ku mercên wergirtina rojnamevanan li vê pişkê bihên sivikkirin. Qudret Mehmûd ê Nartî, Duhok.